Di navbera kenê xwe de wek dayikeke ku karibû malbata xwe ji nav şerê Sûriyê rizgar ke û giriyê li ser rewşeke tenduristiye nebaş, Leyla çîroka jimareke mezin a xelkê Sûriyê kurtebir dike. Wê di pêgirî û mijûlbûna bi rewşa malbata xwe û xemên şer û parastina zarokên xwe de, hay ji têkçûna gurçikên xwe nebû heta ku gihişte Emerîka. Ez ji Tirkiyê hatim Emerîka, tiştî min tune bî. Pêşî min re tehlîl çêkirin, derket feşel kelewî min derecê li xwe pêncê min re ye û tuxtor min re dibên helê xwe tune ye xêncî zîraet kiliyê yek ecer û cem e naka tim muteberî tune ne û wed'î min pir çetin e yanê. Keçika min jî wenikî ye. Keça wê Lîlas ku ji boyîna xwe ve lingên wê sist in û nikare bimeşe, Leyla dibêje bêxemî û guhnedana ew li Tirkiyê rastî hatî rewşa wê xerabtir kir. Bes dibîstin em Sûrî ne, qe guneh didan me yanê. Yanê min pir muhawele kir ebem cî mualecê fîzyaîyê û pê yanê sê sal nîvo ne hindik e. Gî ser gêndi re çûyê bê tişta. Yanê bê cûz na ku bimeşiyo. Ez nizanim. Bes kesî ew nekir ji me re. Piştî sê sal û nîvan li Tirkiyê wek penaber û berî wê jî rewşeke dijwar û bi tirs li welêt, hevjînê Leyla, Luqman dibêje wan xwe xilas kir lê yên li wir mayî hîn gelek zehmetiyan dikişînin. Xelas kir bes bi seda û bi hezara zarok li wir wek lîles hene û hinek hene netîcî herbê şelelê bîne û acîz bîne û îhtîmal îlac tune bê. Di elhamdulillah me yanî dîsa em hatin vir hebikê îlac heye tişt heye. Lê sîrê Allah wek dibê muînî wan bê. Malbat û nexweşên wek wan, Leyla dibêje ew tenê baca vî şerî didin. Wê însanî ketî û nikênê xwe xelas ke û di wê eziyatî de mayî. Leno û xisûsan ê nexweş û xisûsan meselen ê wekî keçika me ya jî ê wekî me meselen nikênin hem tuxtir a tuxtir tune ne û pir zor e ji gendiya re. Ev gendiya de pir dihesin û pir çetinê min tê. Di demekê de ku gelek bîranîn wan bi Efrînê ve girê didin, zarokên wan êdî bîranînan jî ji dest didin, li gor Luqman. Efrînê xweşik nedî, yanî çûçik bî, çar salî bî em ji Efrînê derketin. Ê xweşik na dibêge, yanî dibêge tiştin besît dizekirîne Efrînê. Li Tirkiyê, pir li Tirkiyê balê dene. Leyla û Luqman niha li Amerîka parastî ne, ji rewşa xwe razî ne û li benda wê demê ne ku tê de karibin bi kêmanî xizmetekê pêşkêş bikin ji bo hevxem û kes û nasên xwe yên li welêt mayî. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.